Hazreti Fatıma radiyallahu anha ji dera dûr av dikşand, bi destarê malê jî genim dihêra, ji bela ku Hesen û Husên radiyallahu anhuma jî hîn çûçik bû, di karê malê da pir zehmet dikşand. Rojekê hinek xizmetkar bi dest Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ketin, Hazreti Ali radiyallahu anhu hat cem Hazreti Fatıma radiyallahu anha goya Fatime. Hinek xizmetkar li cem Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam hene. Her ji bo karê malê alîkariya te bike, wana yekî ji Pêxember aleyhissalatu vesselam bixwazim. Dibe Hazreti Fatıma radiyallahu anha hat cem Pêxember aleyhissalatu vesselam lê silav da, halê wiya pirs kir, lê belê fedî kir ku ji bavê xwe tiştekî bixwaze, dîsa vegeriya malê. Hazreti Ali radiyallahu anhu hat got te çer kiriya Fatıma, goya Ali, wellehî ez çûm cem Hazreti Pêxember aleyhissalatu vesselam, lê belê min fedî kir ku ez ji wiya tiştekî bixwazim. Hazreti Ali radiyallahu anhu hat cem Hazreti Pêxember aleyhissalatu vesselam, goya Resulê Xwedê. Fatime radiyallahu anha ji bo ku tu alîkariya wêya bike, xizmetkarekî bide wêya hat, lê belê fedî kir ku ji te bixwaze. Pêxember aleyhissalatu vesselam hat cem qîza xwe Hazreti Fatıma radiyallahu anha, got roniya çavê bavê xwe. Di vê mijarê da wellehî ez nikanim alîkariya te bikim. Ez dikim wana bifroşim pê hewceyê Eshab-ı Suffe, ew xortê ku îlim tehsîl dikin, ez dikim pê hewceyê wana bibînim. Lê belê tiştekî hîn ji wêya xêrtir ez ji te rabêjim. Êvarî wexta ku tu ket nav ciyê xwe, sîv sê cara bê Subhanallah, sîv sê cara bê Elhamdülillah, sîv çar cara jî bê Allahu Ekber, vaya ji te ra hîn bixêrtir e.